Me rewşa zarokê ji Efrînê 11 salî Mezlûm Bilal careke din şopand. Tevî malbata xwe ew li Îstanbulê dimîne. Dema ku ji dayik dibe Mezlûm, piştre felca mêjî pê re çêdibe. Ew jî çima ji ber şaştiyeke pijîşkî tibbî çêbûye. Ne dikare bimeşe, ne jî dikare baş biaxife. Mezlûm heta niha sê caran emeliyat jê re hatiye kirin. Lê pêwîstiya wî bi çend emeliyatên din heye. Lê dora wî nayê. Dike nake malbat nikare dorekê ji xwe re peyda bike ji bo ku Mezlûm careke din bide emeliyat kirin. Ji ber ku nikare emeliyat bibe, her ku diçe rewşa wî ya tenduristî xerab dibe. Bavê Mezlûm Ehmed dibêje li nexweşxaneyên taybet emeliyata felca mêjî bi derdora 5000 dolarên Amerîkî ye. Lê hem koçber e, hem kar nake, hem jî nikare wan peran peyda bike ji bo ku Mezlûm emeliyat bike. Malbata Mezlûm Bîlal ji nehiya Mobeta ya ser Efrînê ye. Ew 11 sal in wek koçber li navçeya Esenyurta Stenbolê dijîn. Deriyê servîsa dibistanê vedibe û bavê Mezlûm Bîlalê 11 salî wî hembêz dike û dibe malê. Mezlûmê ku li Stenbolê hatiye dinyayê û ji dayikbûna xwe ve bi nexweşîna serebral palsî yanî felca mêjî ketiye. Nikare bimeşe û bi rêk û pêk biaxive. Mezlûm heta niha sê emeliyat derbas kiriye. Lazim e ew beriya du salan ji lingên xwe emeliyat biba. Lê li nexweşxaneya Çam Sakure ya Stenbolê dora wî emeliyatê nayê. Hêj ne diyar e ka wê kengê dor were ser wî jî. Lê ji ber ku Mezlûm nikare emeliyat bibe, her diçe liv û tevgerên wî bi paş ve diçe. Lok noko li erdê ye nikane bimeşe. Ev dew yek sal in li erdê ye, çolap xwe dimeşe. Û me pir bir misteşfo dera. Me sê emeliyat çêkirin, noko jî sê emeliyat pîşê wî mane. Ê vê sê emeliyatna jî gerek berî vê bi du sala çêbibana û heyanî niha dûrê wî nehatî û yanê wet'îgên di şûn de dare û pêş de natî. Ehmed Bîlal bavê Mezlûm e û 35 salî ye û bi nexweşîna şekir û dil ketiye. Ji loma jî ew çend sal in nikare bixebite. Ehmed debara malbata xwe bi zor û zehmet, bi alîkarî û bi saya piştgiriya der û cîranan pêk tîne. Hevjîna Ehmed beriya pênc salan ji ber nexweşîna pençeşêrê wefat kiriye. Ya vî li vir emelet kin ya derxin derve. Taban tuxtira vir jî min re got, pir tuxtira we got, got ev ina ku li Ewropê ba, got ji mêj ina emeliyat çêbibana û raba bimeşiya jî. Bes li derve Ew ê didin me yanê dibê ê bimeşê jî û ê emeliyat bê jî û ê rabê bimeşê jî. Yanê xwesteka min bes vê lawa rabê pişê min bimeşê û bes. Ê kes nebû ew ê nokê îşte wê jê ra. Rolyana xwişka Mezlûm e û heşt salî ye. Li dibistana tirkî diçe pola duduyan. Li malê tim alîkarî dide birayê xwe Mezlûm û bavê xwe. Rolyana dixwaze birayê wê Mezlûm demildest bê dermankirin û karibe pê re baz bide û bilîze. Ema xwestekê min ez dixwazim bilokê min wana pîsê min ez tiştekî dinê naxwazim bes ez dixwazim wana ez bibînim bilokê min wana pîsê min rabiye ser xwe û dimesê û ista wana bilîzê derbikê. Mezlûm ev du sal in diçe dibistana perwerdeya taybet. Li gorî gotina Ehmed, ji bo îhtîmala ku Mezlûm karibe li ser piyan bimeşe, herî kêm jê re sê emeliyat û tedawiya fîzîkê lazim e. Bavê Mezlûm dibêje, li nexweşxaneyên taybet serê emeliyata serebral palsî derdora 5000 dolarî dest pê dike. Malbata Mezlûm Bîlal bang li rayedar û xêrxwazan dikin. Ku ew demildest jê re bibin alîkar û tedawî û emeliyatên mezlûm bên kirin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.